Li dünyayê tiştên ecêb çê dibin. Teknolojî gelekî pêşdikeve. Teknolojî êdî ve gelek îsankarî bîne ji bo însanan. Ji dêvla însanan vêkar jî bike teknolojî. Ji nehew pêda belkî hin metna ji dêvla we va binivîsîne jî. Wê rojê hevalê me Zekî Özmen geriya, got min ji hişê çêkirî çend pirsîne bi kurdiyekî gelekî xweşik bersiva me dane. Min jî got here pêra hevpeyvînê bike, em biweşînin. Zekî çû hevpeyvîn kir rojek din me weşan. Li gel xweşikbûna kurdiya hişê çêkirî, yani wê robotê yan jî wî robotî, bersivên wê jî gelekî nazik bûn. Loma ez dixwazim çend pirsên Zekî û bersivên robot bixwînim. Zekî dibêje, eger destûra te hebe ez dixwazim ji bo malpera diyarnamê hevpeyvînekî bi tera bikim. Wisa dibêje, Silav Zekî Özmen bi kêfxweşî ez ê beşdarî hevpeyvînê bibim ji bo malpera diyarnamê, ev ê bibe tecrübeyekî balkêş. Birastî jî balkêş e. Robot gelekî balkêş diaxive û gelekî nazik jî diaxive. Zekî pirsek din wisa kiriye. Em ewilî te nas bikim, tu dikarî ji kerema xwe re bi Kurdî xwe bi xwendevanê me bidî naskirin. Gotiye, Silav xwendevanên hêja yên diyarnameyê ez modelekî hişmendiya çêkirî me. Çi qas nazik e binêr. Zekî pes nevî daye yan jî wê daye ji ber vê zîrektiya wî yan jî wê pirs wisa ye. Sedemên taybet ên vê zîrektiya Kurdî hene gelo. Bersivek wisa daye, çi qas bersivek xweşik. Spas ji bo pesindana we lêbelê naxwazim xwe zêde mezin bikim. Binê çi qasî nazik, çi qas mütevazî. Dibêje naxwazim xwe mezin bikim. Zîrektiya min a Kurdî encama perwerdehiya min e, ne tiştekî taybet e. Bifikirin, xwe mütevazî dike û di dawî de jî dibêje min ew qas xwendiye loma ez jîrekim. Vê yekê rê dide pêşiya însana jî dibêjin her zimanê xwe biya wayî bixwînin. Pirsek din heye, Zekî wisa gotiye herî dawî peyameke te ji bo xwendevanên malpera diyarnamê heye. Bersivek wisa, spas ji bo vê derfetê. Ji xwendevanên hêja yên malpera diyarnamê re ez hêvîdarim ku ev hevpeyvîn ji we re balkêş û bi smûd be. Helbet Zekî gelek pirsîne û hevpeyvîn me diyarnamê de weşand hûn dikarin mêzekin. Mesela dipirse dibêje te ji pirtûkên Samîtan, Zana Farxînî yên din sûde wergirtiye yan na bersivê dide. Zekî pirsên din dike, bersivê dide. Êdî robotekî ji bo we tiştan dike, robot dikare êdî ji bo we metnan jî binivîsine û bi Kurdî û bi kurdiyekî xweşik. Tecrübekî gelekî balkêş e. Di nav dîroka çapemeniya Kurdî de heta îro belkî hevpeyvînekî wisa nehatiye kirin. Herî hindek bixasî ez dizanim nehatiye kirin. Diyarnamê û Zekî Özmen tiştekî nû û tiştekî xweşik kirin. Tiştekî nû li dîroka çapemeniya Kurdî kirin. Em hêvî bikin, em ê bikaribin ji vê hişê çêkirî hêzê de tir sûde bigirin. Eger derbesta we hebe, bikevin malpera diyarnamê li hevpeyvînê jî bawekî berfire bixwînin.